Welîd Yezîn Derwêş im, xelkê Komalgeha Şairîya me. Sala 2005 ez ê çûme Peymangeha Hunerên Ciwan. Sala 2010 ez ê texeric bûyîm. Ez sala 2000 û yanî bêje merhela sê ez ê çûme qismê peykerî. Peykerê Babê Şêx e, ê berê ku qedem guhastiye, êkeş bilindtirîn postê Êzdiya ye civata ruhanî de. Ev ev peykerê hatiye çêkirin ji daxwazkirin ku ji rexê ji layê Semîrê Babê Şêx ve ku kurê wî û binemala wî ve yê hatiye çêkirin. Ev peykere teqrîben ev heyveke ez bitirî pê ve. Dê ev peykerê nûka merhelê ê xilasbûnê ve ye. Peyker me fiber klasî çêkirî. Fiber klas êkeş yanî ji madê baş e herê baş ê meselen bo cewê me yî minasib e. Xwedê cur rojane teqrîben bêje 4 saet, 5 saet, 6 saet hesab yanî şol e yanî carna ez wê rojî meselen wê mayim heta nîveka şevê li wêrê bes da ku bête xilaskirin. Çikdarî min hat gelek pîşangeha de kirî bes wekî du peykerê êd xas min teqrîben deh deheke yazdeke min hetê de şol kirî êd min taybet yanî. Bo parêzgeha Duhokê em ê hindek peykerên cuda cuda bo ciwanî em ê serşo dikin. Selametî nêzîk e ne dûr. Belkî em wan ku ew ê ji me bêne daxwazkirin em bi wan çêkin.